Li ser vê mijarê bere xwe dime cem birêz Mejdel Delî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye bawekî rasterast bimre. Mamosta Mejdel dem baş beriya hemû tiştekî. Elham Ehmed yanî behsa mijarekê dike ku eger hêzên Amerîkî ji Sûriyê Rojavayê Kurdistanê vekişin bi tenê Yekbûna helwêstê wê bikaribin rûbirûyê tehediyata bin. Ew helwêst wê bi çi rengî yek be? Behsa kî dike wê li gel kî yek helwêst be? Behsa Sûriya dike wê li gel rejêma Esed yek helwêst be, li gel aliyên Rojavayê Kurdistanê. Ew core helwêsta ku behs dike çi corek e? Spas mamoste silav jî ji we û ji karmendê televîzyona Arkê re. Gelek spas. Bêguman em Yanî ev yekrêziya xanim Îlham Ehmed wextê behs dike ev min di gumana min de ne behsa yekrêziya Kurdî dike, yekrêziya Kurdî dem ser re derbas bû gerek ana ke yekrêziya Kurdî ji berî salekê yanî hazir ba û ji vê roja wek îro re amade ba ya ke ji bo pêşerojê karê xwe kiribaya. Zî zemîn divê jê re bê hazirkirin li erdê, ew zemîna hanê di diyaloga kurdî-kurdî de nehat hazirkirin. Tevginerînê siyasî ew bêjin îtîfaqek siyasî bi bi nêzîkbûnek siyasî em bêjin giyan hevdû lê a temam nebû ev diyaloga kurdî-kurdî û ev yekrêziya kurdî hetanî anakê wek xewna ye. Baş e mamoste Mecder di vir de di vir de yanî Elham Ehmed û ewên ku pê re wê bi vê yekbûnê karibe rûbirûyê tehediyatan bê ku rijêm li aliyekî ye Tirkiye gefa êrîşê dike duber yanî bi tenê yek helwêstiye pêkhateyan wê karibe rûbirûyê tehediyat û top û tanka bibin? Yanî bi rastî aneke rewşa Sûriyê ketiye rewşek gelekî zehmet e û Behsa tiştna dibê ino rejîm vegere heme coğrafya Sûrî têxe bin destê xwe de. Êg di mayê de di vê meydanê de Rûsya bi tena xwe mayê û gotin gotina wê nayê û em dibêjin opozîsyon hel hin bi hin ji parê ve digere û tevûlo jî ev Yanî ê opozîsyonê heme anake destê xwe dipelînin li dosta li hevala karibin li xwe bigirin. Evaya opozîsyon bi bi rengekî giştî em bên ser rengê ser rewşa Kurdistana Sûrî û cê devera ki ana di bin destê Qesedê de yê yanî hazirkirbûna xwe nekirin jê ji rojek wekî îro re. Gelek tehediyat li pêşiya wana hene li vê dekê. Ana ki Rûsya bi alîka nîzam rejîm biborîn rejîm bi alîkariya Rûsya ki destê xwe dayîn ser coxrafiya Sûrî weke Idlib û başûrê Sûrî dimînin li pêşiya na rojhilatê Ferêt. Ev rojhilatê Ferêt Rûsya wê hemê cehdê xwe bike bi dewletê ê herêmî re wek Tirkî gi vegere ji bin destê rejîmê. Wê Tirkî gelekî wê kêfxweş bi wextê gi rejîm di vir de bi û ne qesedê di vê dekê de bi. Ji ber ki wê çaxê Îtîfaqiya Adana wê bi cî bibe wek Tirkî dixwaze û rejîm jî îro bi hacetî wê nayê. Ji ber wilo Tehediyatê li pêşiya Qesedê û îdara vê dekê tehediyatin gelkî mezin in. Ew tehediyatê anên bi hêvî bûn ki karîbana hazirkirbûn jê kirbana li zemînê berî vêna bi diyaloga kurdî kurdî biba emr waqe li vê dekê hêca ki hemê dewletê herêmî û rejîm û dewletê wek Fail wek Rûsya û Amerîka. Di vir de pirsiyar ew e, sûd çima eger ku dîsa tevaya navçeyan vegere bin destê rijêma Sûriyê de ku bêhtir ji nîvê xelkê Sûriyê kuştiye û derbider û penaber kiriye. Yanî wata şoreşê li ku dê me. Îlham Ehmed vê dirê de te amaje bi xaleke girîng kir ku di heman demê de dema ku Îlham Ehmed bêje min berê xwe dina rijêmê wate wê tevaya navçeyan radest bikin. Hem dilê Tirkiye razî dike û hem jî rijêma Esed razî dike. Li vê dekê tiştek heye yanî aneke em bidin ke ev yanî teban Qesedê û PYDê veneşartî ti carî nû diyalogê bi rejîmê re dikin yanî eşkere dibêjin. Bes hetanî aneke rejîm tiştekî niqutek xalek bi alî mafê Kurda de bi alî Kurda de nehatiye tev ge îdara PYDê û Qesedê wextê ge dirin diyalogê Kurdî dikin ne wek bi navê Kurda dirin diyalogê bi wan dikin bi navê miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi wî navî diyalogê bi wan dikin. Lê. Ez di baweriya min de meselet wextê wê rejîm vegere hemû cografiya Sûrî bi alîkariya Rûsya ji ber ku îhtîmama Amerîkî gelekî ji alî melefê Sûrî de ji pare vedigere û kêm dibe û ev tişta ya xuyayê li ber çav e. Baş e mamoste, di vê dirê de em karin bêjin ku qesede û peyede û tevaya ku hêzên Îlham Ehmed di nava de û serpereştiya dike. Erkê xwe gihandine dawî yanî pîlanên em bêjin aliyê Tirkiye di heman demê de xizmeta Tirkiye kir û di heman demê de xizmeta rejîmê dike bi hazirî careke dî navçeyan vegerênê. Bi rastî li vê dikê yanî ana wextê ku roja ku destpêka şoreşa Sûrî di wextê ku dest pê kir û destê xwe xist Sûrî di wêna eşkere kir Tirkî got ev bera kesek ji dewleta nebêjî ino meselak xaricî ê min mesela Sûrî meselak hundir ji min re û emn el qewmî ji min re tê di gelekî giring tê di. Wê çaxê neh wê çaxê dest pê dikir ev herêma Kurdistana Sûrî rejîmê hin bi hin ji dest xwe berda û û dida radestî îdara PYD dikir ji bo ku têkeve destê wê nade. Helbet ji wê çaxê hetanî ana ke ev çend deverê Kurdî çûne wek Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn ev ketî bin destê Tirkî de. Evaya hîna ke Tirkî çavê na li deverên din in û tehdîdê ke bi dest wê na derkeve û rehniya kesk bistîne wê Tirkî wê derbas bibe hemê bakurê Sûrî bide ber xwe ji ber ke ew dixwaze li vê de devera han dibêje ez ê sînorê xwe biparê parastina sînorê min ji dinyayê giştir dibêje ji min re giring e li li Sûrî vê deke. Baş e li vê derê mamoste. Sînaryoya pêşbînîkirî ji bo navçeyên kurdî yên mayî bêhtir wê bi aliyê rejêmê de bê radestî rejêmê were kirin yan radestî Tirkiya? Yên mayî bêguman. Yanî ana em ê vegerin ev civata ku vê dawiyê li Soçiyê di orta her du serokê ê ê Tirkiyê û ê Rûsya çêbûye. Li gor agahiyê ku derketine ser ragihandê hetanî ana Dibêjin ino Rûsya daw li Tirkiyê kiriye ino ji Sûrî vekişe. Wextê dibêjin vekişe û dibêjin ke ev çilê hanê jî derbas nabe wê Idlib vegere bin siya rejîma Sûrî wê têkeve bin destê rejîma Sûrî de. Dimîne li vê deke bi rastî yanî herêma Kurdî Rojhilatê Ferêt û li vê deke cake dimîne ez dibêjim wê siyaseta Rûsî bi siyaset û bi bi yanî bi alîkariya Rûsî û rejîmê jî wê gelekî dextê bikin li PYD'ê ku ev devera hanê vegere ji ber ku hebûna rejîmê di Qamişlo de Rûsya ti carî nika nahêle rê nade dest wê nake wek deverên dilê wê wek Serêkaniyê û Efrînê wana li vê deke hetanî ana bê vê mana hanê hatî parastin. Baş e mamoste Mejdel di vir de Her deverek ku rejêmê bi piştevaniya Rûsya xistiye bin destê xwe de wêran kiriye. Idlib e, gundewarê Şamê bûn, Der'a ye. Dema ku ev sînaryoya egerkirî ku bi vegerê bin destê rejêma Sûriyê de navçeyên Kurdî pêşeroja wa sînaryoyê ku tê de çêbûye bi çi rengî bê? Eger heye heman ew sînaryo bê, yanî xelk der bi der bê, dîsan careke dî kuştin çêbibê, rengê sînaryoyê ku pêşbînîkirî jê re çi ye? Rastî ev tirsek me xema ji vê xanahanê heyî gi yanî tika wê rewş nediyar e hetanî ana ka wê çawa be. Tev gi em pê zanin gi li vê dikê şerê gi li vê dikê çêbûye ne dijî rejîmê çêbûye şerê li vê dikê çêbû dijî DAIŞ çêbûye bi quwatê Qesedê û bi tehalufê wana li vê dikê şerê DAIŞ bûye, rejîm ji vê dikê bê reza xwe derketiye radestî îdara PYD'ê kiriye, ji vê dikê derkevin ne wek deverên din ên li Sûrî wek bi bi qeweta sîlah û bi şer hatiye standin wek mesela Idlibê ya bêjin başûrê Sûrî ya bi berî çend salekî hawîrdora Şamê. Vê dekê ez dibêjim wê rewş ne wek rewşa way derê dibe, ez dibêjim wê siyaset wê li vê dekê gotina xwe bêje ser vegera rejîmê, wê hîwarek ya wê diyalogek çêbibe di navbera yanî wê sê sê quwet wê li ser hazir bin ser masê Rûsya, Qesedê wê rejîm hazir bin û cavnê vê va bigihên çê wê çaxê eva ya ne diyar e hetanî a. Gelek spas ji bo birêz Mejdel Delî endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya ku tu mirabûyî. Gelek spas.